Nava stûdyoyê de Doktor Necdet Akreyî, mamosteyê zanîngehê û şirovekarê siyasî bi taybetî jî şaraza di warê asayîşa niştîmanî de. Doktor tu gelek bi xêr hatî. Selamet bî. Destpêkeke bo zêdetir ji navçûna navmala şîeyan yan jî destpêkeke bo hizirkirineke baştir çarçoveya hemahengiyê nemîne, şîe zêdetir xwe bikine yek. Zor spas bo vê derfetê. Rêz û silav bo cenabê te û bo bînerê te Kurdistan 24. Rastî şîrovekirina vê meseleyê pêwîstî backgrounda xwe ya hey. Me nûke çarçove hemahengiyê te hey û Teyara Sedrî me ya hey. Li Teyara Sedrî ve dest pê bikeyn. Teyara Sedrî xwe bi werîsêt binemaleka ayînî, mezhebî, siyasî datnên. Îmam Mûsa Sedr û Mihemed Baqir Sedr û Mihemed Sadiq Sedr û nûkeş Muqteda Sedr. Tehlîleka Meheda Washington bo Demokratiyet û Meheda Washington bo Demokratiyet û Tenmiyê li Iraq tehlîl Xesan Etiya û cemaetê dixwe bo vê boçûnê çin bo tehlîla Teyar Sedrî. Teyar Sedrî dibêjin temsîla birolîtariyet şîe dikin. Birolîtariyet zanî çi ne? Reşûrît. Reşûrîtet şîe. Feqîr. Feqîr û reşûrît. Û bilfi'lî jî Qaîdeya esasî Medînet Sadr e, cara dûte Medînet Thawra û hindek parêzgarê di başûrê Iraqê jî ew jî wez'ê wa gelekê ew niye. Yanî hema ji qedîm de her wez'ê wan neyê başûrê. Belê. Û ev teyara Sadrî ye xwe dibînî hemam eheltir e bo zeametkirdinê û xwe wekî merceiyeteke natiq em dibêjîne. Yanî merceiyetê Şîe dû ne, merceiyeta samit ew Sîstanî ew qet Îlla haletê zor zorûyî nebin nayê te ser deng û Muqteda Sadr xwe bi merceiyeteka natiq datnê. Mueheltir in doktor? Ez dibêjim wekil muce. Nûka tehlîlê tu bo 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 wez'î ya ev rû niye. Her 2003 ew tûşî muşkîla bûn. Her du şerê yanî car heye Sadrî û Bedrî geştine merhela şerê çekdarî gelê kidû. Malikî Sawlet el Fursan serwa kir zorbey qiyadatê Teyarê Sedrî bes Muqteda ma Mehmûd hepsênan û zorî çil wa hatine kuştin li 2008 û 2009. Fe ser vê esasê ev xîlafatê evro yê yê kevrin gerêne ve bo seretoyê 2003 ku quwetê Emrîkî hatin û yanî tiştekî Bes doktor kivaneke biçîk yanî temamen madem wisa ew tomarên dengî yên Malikî têne belavkirin sedased rast in. Çawa yanî? Ew tomarên dengî yên bi taybetî jî ew dê dijî Sedriyan şerê bike, dijî van. Bele ne backgrounda xwe hey. Cûnûke tu tehlîla Mehedê Iraqê Washington tehlîla Hizb De'wa ji diket. Hizb De'wa hizbeke eslen bo pîrêt bo pîr û mamêt Muqteda ev hizbe dana. Mihemed Baqir Sedrî hizbeke bû. Eslê Hizb De'wa ye. Bes piştî piştî 2003 Hizb De'wa yanî Hizb De'wa pêşî 2003 li milmilanê gel Sîstemê Iraqê pêşû milmilaneke tund kir û xebateke baş kir. Bes piştî 2003 ya ku hate ser hukm exleb qaîde wa em dibêjin tebeqe wusta yanî çîna mamnawendî ne. Ew ê exleb mamosta ne û doxtor in û mihendis in û eve ne gel bê. Yanî qaîdeke wa şe'bî niye tebeqe wusta yo gel. Bes nizîktirin ji Sedrê yan jî? Çawa? Ew ew tebeqa tu jê Ew tebeqa ne gel Hizb Dawa ye. Gel Hizb Dawa. Çünkü dik sazî hemû proletaryan e. Ser vê esasê ev Hizb Dawa ku hukûm wergirtî tûşî fesada sultê bû. Fesada sultê çi dibe yanî mugreyatê sultê û safqatê ticarî û tiştê tu yanî welê hat ku ruheka sewrî nema Hizb Dawa. Wekî cara ew hizba eqaîdî û tiştê tu nema. Bû Hizb Sultan dibêjinê. Yani ehzabê sulta ferq in gel wa ehzabê tarîxî û sewrî ew ê tên hukmê werdigirin. Di kî mîn te be bi Meclis el A'la Sewra Îslamî Emmar Seyid Emmar el Hekîm û ew ew jî bi Mehedê Iraqê û Washington dibêj te wa aristokratiyetê Şîe yanî dewlemendê Şîe herê dewlemendê Şîe el wan e. Di mîn te be Hadî el Amirî. Hadî el Amirî temsîla quwetê eskeriyê mîlîşyata diket ew jî Mulazema Bedr e ku ew mulazemek bû ser Meclis el A'la bû înşiqaq kir Meclis el A'la û quwet Bedr û irtibatatê Îranê Diktor bes vêrê. Hadî Amirî bes kivaneka biçe. Hadî Amirî bi taybetî ji wekî te jî behs kirî. Heşdin yan jî mîlîşyatin ku zêdetir Îranê destê de heye. Dê şêt bibe terefê siyê di navbeyna her du aliya de lêk nêzîk bin. Yanî Ahadî Amrî nêzîktirîn teref e bo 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 Muqteda Sadrî. Gelekê nêzîk e. Û di nav çarçoveyê de. Û nav çarçoveyê de. Û tesîrotê Îranê teban vî vê axirê jî gelek muxazina Teyar Sadrî kir. Teyar Sadrî sê şert bû danan ku bê tebe yek va îtar tensîqî bêlît û wextê ku gelwa da ba îtîzarê bo bixwazît ser vê esasê. Bi reya min sînaryê dahatû piştî va tetewuratên Iraqê rûy dan yan merceiyet dête ser xet, merceiyeta Sîstanî ew ji îlla haletê dekmen yan di qebûlê te kirin piyas pêşxeriya Serokayetiya Herêma Kurdistanê ku waş gotî bila etraf bên hîwarên êre bikin. Aya sînaryo piştî wê şerê tund û yan şerê çekdarî dibît mabeyna va fesaîlê şîî taban hemû lê yekê çekdarê dixwê teyn. Adeten şerê şîa şerekê şîa û şîa şerê wê ye mehdûd e. Zûr dirêj xwe ye niye. Bes meselen Meselen hebîye hebîye hosel tund beramberî ku du rast Belê. Bes meselen eger şîa gel terefê muqabil bî ne dirêje şerê xwe de wekî Yemen. Wekî Cinûb Lubnan, Lubnan, a Şîa û Sunne ew dirêjê bi şerê xwe dan. Bes ma beyno yek du çikil eqîdê yek vekirde ve fe îstînzafek bo ew xwe. Ev jî zêdetir meseleke eqaîdî ye. Belê, yanî bi raya min fetwaya ku Sîstanî yan qebûl bi mebde renge Sîstanî ji bo vê îtîcayê biçît ku hemû layek berev hîwarê biçin. Bes ew sînaryoya nûkayê tête terihkirin mesela nemana hemû muessesatê destûrî û teşrîî li Iraqê û întîxabatê muzbeq û taban tiştekê neşirîn e layenê nêwdewletî li welatekî xîlalî salekê pitir li salekê du car întîxabatê ev taban ev herekanoka ferq e gel ya tişrîn. Ew tişrîn wextê xwe ew quwatê Îlaq medenî û tiştê tu tê de bûn. Belê çalakvanê medenî bûn, yesarî bûn, wetenî demokratî bûn. Bes yê nûke hesra bi teyarekê eqaîdî, mezhebî û qaîde ku şe'bî ya firawan a hey, qaîde wa yanî rast e 74 meqed li berlemanê bes pitir wa îmtîdadatê xwe yê teyn û tesîratê xwe şê teyn ser e. Bûye Îran nûke gelek ku bi hezer berê xwe dikete mewzûê. Ev tesrîhatê Wezareta Xarica Îranê em hestiyarî dikin û tişteke yê Îran gel hindê daniye ku şerê çekdarî bibeyt mabeyna Şîa. Çunke eger şereke çekdarî bû xaza Îranê kî de îstîrad ket weniye? Xaza Îranê bo Iraqê. Nefta Iraqê de çi lê heye? Yanî mutezerrerê esasî Şîa ne û Emrîka jî bi hezer berê xwe dikete vî mewzûê. Yanî her du la yê hezareka tund berê xwe dikene vî mewzûê çi ewa bête mualice kirin. Bes doktor yanî bi vê hezara Îran û Emrîka temaşe dike tu heta nûke jî biryareke merceiyetê bi taybetî jî Sîstanî nebîye ku lêk nizîk bin. Heke heke her wisa derbas bî. Yê nizîktir em dê bînîn nav mala Şîeya bi taybetî jî meselen terefê sêk û Hadî Amrîye dê lêk nizîk kit her du terefa. Yan jî em dê bînî demeke nizîk de tiştek namîne bi navê çarçoveya hemahengiyê di parçe parçe de. Ew îstîraza evro ya quweya ku hatiye kirin, ê to tensîqîş ceba cebayîrê xwe wîna bû ser cisr muelleq weniye û Teyara Sadrîş pitir daweta xwe pêşandan û tiştê kirin neke li Bexda ew ê dîş mîzan bolay Teyara Sadrî çû. Mîzan çunke neşiya ê tensîqî îstîsmar e. Û mabeyna xwe yek nîne Parçe parçe. Yani Emar Hekîm yê mutezebzib e. Seyd Emar yê mutezebzib e. Û weka Amirîş yê li wez'ekî kes hesî dê pê nabet. Dikî mîn te ve Qeys Xez'elî û gel Malikî. Malikî ji min gote te tebeqel wusta ye. Tebeqel wustaş eger dît mîzan bû lê dî çû ew jî di hizba de'wa ew hizba eqaîdî fewrî wekî cara nemaye. Ve înema bibê hizba sultê. Ferq zor e ku hizbeke eqaîdî fewrî bibite hizba sultê. Di berjewendiya kê de eva hemî derbas bit heta nike? Di berjewendiya layenekî diyarkirî de heye? Em tibî dibê heqîqetê bizanîn. Piştî 2003 ra'yek ku ew bêje herb li Iraqê piştî 2003 dest pê kir. Nek yani piştî nehê çorê 2003 dest pê kir. Nek pêşîn pêşîn çi herfek hatib nebû. Du hefte hemû teslîm. Nizamek diktatorî hebûye û welatê babet Amerîka hatun û bes piştî nehê çorê 2003 çendehana ehrûb peya bûn. Herbê irhabê weniya muqawema bû ihtilala Amerîkî şîa mabeyna xwe da. Heta DAIŞ û mîlîşyat ev hemî jî rengê. Herb heta nûke yani muselsela herbê Iraqê nehê çor heta nûke Ya mustemere. Merhela întiqala dîma tehewul demokratî nebîye li Iraqê. Întiqala demokratî ya bî. Û demokratiyeta Iraqê barometra demokratî barometra ku ayl alem qiyasa demokratiyetê diket. Barometra demokratiyetê li Iraqê mustewayê tê zorê nizm in. Yani tasnîfê întixabatê demokratî hindek întixabatê ten demokratî ne pêş radibin demokratî ne. Hindek întixabatê ten demokratî ne pêş rabin demokratî nîne. Hindek întixabatê ne demokratî ne pêş rabin demokratî. Ve întixabatê duyê bû Iraqê cûre întixabatê demokratî bes ew pêş rabin demokratî nîne îhtikam nakin bo îstihqaqatê întixabê. Nûke ser vê esasê meşhed çitur dête vexînin aya ez we dibînim pitir teyar sedrî pitir teyar sedrî çunkî qaîde و استثمار وضعی و سەر وەرەقەت هاتێ شوور بکەن یعنی ئەم جەماوەرە من ڕەش و ڕیتە یا تەعین نەکرێ یا برسیە یا یعنی جەماهەرەکە حماسەوە تا ئەمڕۆ مقارنە کرد بە حماسەوە حماسەوە حماسە جەماعەتێک ئیتۆر تەنسیقی بە نەبوو یعنی ئیتۆر تەنسیقی بتێری هات بوو لە مزارە حماسن و کاریگەریە خۆ حتا نوکە هەبێ و ناوچە یا کەسێک ئەو ناوچەیە نەما پەرلەمان ئەو پەرلەمانە نەما بەس ئەوە تو بینی پلانن یان ژی بێ پلانی پێفە دیارە یعنی نزانم کادێ چ شتێک ڕوژۆنە نە یعنی تەکتیکێت ڕوژۆنە نە ئەستێم ئەم بێژنێ ئەدەبیاتت ئەمنی تەکتیکت ڕوژۆنە طبعا جمهورەکە بدايەتی دب نەوعەکێت طبعا هەیبەکەش هەیبەک و حساسە هەیبەکە قودسیەتە خۆی شعائرت ئەم قەس هاتی اختیار کردنە فەیبە و ده ڕوژێت ئەولی و ده ڕوژێت ئەولی مەبەست هاتی هەڵبژاردن بالتأكيد يعني ده ڕوژێت ئەولی حسابك خويا نك عقيدة شيعة إمام حسين شهيد بي وأمش الو شهيد أو تنين بلا أمش شهيد بن وكي إمام حسين. فبداية دب هديه هم پاشی دست پی کن خو قتل پاشی دست پی تو هیتاپات خو کن. تو بینی يعني سایکولوژی و یان صدری یان نمان. يعني سایکولوژی تا او يعني حتى فلسفه مرنه نكو مثلا استشهاد او بجنه بجنه چطور حسین استشهاد کرد؟ امش دی وکی استشهاد کرد ام لوی باشترین او تر يعني نه صدفه كانت نه نه مستحيل. تمام. دكتور ام بجین صدری تایبەتیژی مقتدا صدر. ئەوە حتی نوکە یا هاتیە کردن ئەو خوب تنینە. دەمێ بێ دەم دەبینی مثلا گەل لایەنی کوردی تایبەتیژی پارت دموکراتا کوردستانێت گەل سنیا زیاتر ئیدی کەڤنە گوتوبێژە دا دژی چوارچێوە هەماهەنگی دژی شیعەیەت دی. خۆی ئەو هاوپەیمانیا ڕزگاری نیشتیمانی کە هاتە دانان ما بین تیار صدری ما بین پارتی ما بین سنها اعتباط نات دامەزراندن و ئینما تیار صدری وەخینده و کو ئەوە تەمسیلە کو عراقی کەن طبعا تیار صدری تیارەکە عراقیە. زۆر دژمنکاری گەل ئیران نه گەل ئیرانێ نه. تیارەکە عراقیە. و سەرۆک بارزانیش وەخینده و کو ئەوە تیارە قاعدة خوي هاي ارسكو سياسي هاي بنمولكا عراقي أنا وسناش الخديد بيت. سنة وضعك أو دونا. يعني الخديد بيت قال كردو قال في تيوري شيعة. شو حقيقتك بيت. أو احتقان مذهبي العراقي هبو سنة ضريبة كزوردو سر بأساس شكو وقت خو ميش بو حكم عراقي كرو شيعة طول خو بكربا كو مظلوميته تاريخي مظلوميته مذهبي. سر بأساس أبس تحالفه هات دانان. نوكش حوارات يعني نوكش أب تحالفه نوت تكدان از وابو چم الخیندنا مشهدی الخیندنا اوه أب تحالفه نوت تكدان و سيد مقتدى اكو حبته چور برلمان خوش سحب كرين البرلمان العراقي اعتباطا اب خطه نكر ولا بيشتكى قال لك قلت ابي ميزوجيا هر روجه اونا انما پلان پلان هات دانان و پشتیوه نویجا جمعه دست پیکر و نبو پشتیوه جوره که چونه برلمانه پشتیوه جوره دویه چونه برلمان جوره دویه زور فرقه گل جوره که. و یا جوره که گل نویجا جمعه و جمعه بیتیش نویجا که موستر تکرن ساحت احتفال. دكتور تبيجي او هف بيمانيا صدري قال. Partî û digersiniya pêk înay ne jêk vebiye belkî ya tecmîd kiriye renge berdin. Muelleqe teqrîben muelleqe tecmîdî jî ne muelleqe ser hindek tetewurat û hindek ewa bi tekîd mîzan pitir ya bo teyarê sedrî çît li vê vê siraê li vê halete ku wek bêjî ya mueqed ku Iraq pê tê diperît. Bes mea hada teb'en Iraq pêkhate Şîe pêkhateyeke estorî ye û Kurdî jî û Sunne jî heye. Ve pêkhate Şîe pêkhateyeke estorî ye bes pitir yanî nizba Şîe siyasî yê gel Teyar Sedrî de pitir ew ê gel yanî Hizb Dawe hizbeke nixbewî ye. Hizbeke nixbewî tebeqe wusta ye û Seyid Emar Hekîm Qaîdeke wetonî rast wî ji irsekê merceîyê hey bû çunkî bo pîrê wî Seyid Mihsen el-Hekîm merceê şîa bû salê 72 ta Kurda zûr hebû û fetwa wî şa meşhûr e ku nabît Kurd bêne kuştin li şerê hikûmetê Iraqî gel Kurda bes ew ziyadtir berev dewlemendbînê û çitê to çû. Nûka milmilaneyeke ez ê we dibînim ser serwe û sultê ye. Yanî saman û deselatan dibêjîne. Milmilaneke ser hindê ye و طبعا Amerîka ji dewleteke waqiye pragmatiye terefê quwet vedixîn te be. Waqe be. Îranî ji mesalihê xwe we dibînît ku biparêzît wez'ekay êdî Îranî ji naçar bît و طبعا Hakanî ew Feyleq el-Quds neşiya ew dewrê Silêman Qasim Silêmanî bibînît çunke wî karizmayeka dî hebû Qasim Silêmanî ve ew ê nûke neşiya û feşel îna hemû ecendayet xwe ku tot û hîwaratên Yani ew dewrê Îranê li serdemê Silêmanî heyîn û ker serdemê Qaanî nîne. Na na ew ew karizma Qasim Silêmanî hebû ew niye. Bes dîsan dibêjim noqteka muhîm karîzma Muqteda Sedrî û irsa siyasî ya binemala wî û irsa merceî û ev e we kir ku tesîreke we top yanî heta gihişte merhele xesl demax yanî zor ew peyrewê rêbazê wî dikin ew dikin yanî xwe dikene qurbanî wî bû bêşte re xwe pûş xwe pûştin. Destûr, Doktor, gela zora te gotin ew Iraqî handiye vê qonaxê ew e ku destûr nehatiye cibicîkirin. Bes di vî demî de ez bijim yanî Zabit van deh roja destûr di nêveyna necêbicêkirinê de û berev guhorînê. Tiştekî wisa heye. Madem nehatiye cêbicêkirin vê dibête guhorîn. Eger neyte guhorîn jî vê dibête cêbicêkirin. Destûra Iraqî sala 2003 re şûn bû hate kirin. Qanûna Îdara Dewla Iraqî hate danan. Piştî hingî bi meşrûekê Emrîkî ne piştî hingî bû minaqeşat. Wî wextî mecmûeke ew digote Mecmûet el-Ezemat el-Dewliye. Grûpa qeyranê nêvdewletî. Nas heta Iraqî kir gote Pelê nekenin danana destûrê. Yanî ecelê ne la testecilû destûr gote Iraqê. Îdî nawa zuxûtekê Emrîkî bûn etrafê hukmî ji wergirt hest kir ku cora sebateke muesesatî hebû bi xîlalê salekê destûr hate danan û û da îstîftayê û nisbeka baş îna û fezlekeş bo Kurdan tê de vegerandin. Ev destûre em dêjine destûrê desawtîrê camî de yani destûr edebiyatê qanûn destûrî em dêjine destûrê camit yani yetişe ku tedîlatê tê zor zehmet zehmet in yani nisbeka at bêt destûreke teqrîben nisif ya ya şelel e destûra Iraqî çünkü pitir 55 madde destûrî yani ruknê fîderaliyetê naqisa destûrî ku meclis el-îtîhade niye. Mesela serewatê tebîî, mesela seytara ser mewarid. Zor yani 55 madde yêt muetelin el destûrî. Wek meşakilê herêm û hikûmeta îtîhadî ev ye ku yani 124 qusur maddeye destûreke 55 madde yani nîve yê cêbecê kirî nîve nîve ew nîva cêbecê jî kirî bi şikleke muşewehê hate cêbecê yani paşgez bûne we mesela fîderaliyetê hey paşgez bûne mesela demokrasiyetê hey ve zor layenê tir yê zalin ser ew ê şîa zamin kirî li vî destûrê postê serokwezîran bû. Postê ser çunkî exlebiya estorî ya pêkhatet Iraqî şîe ne. Sunne û Kurdîş diyar e tewafuqa ser vê esasê bo reîs cumhuriyet, reîs meclis niwab her çende gorankarî vê meselê hatine kirin ew fe yanî şîa îstîsmara vî destûrê kir ew ê gel berjewendiyê wan guncê. Ew ê gel berjewendiyê naguncê. Kî herîs bû ser tefsîra maddê destûrî ayê Mehkema Îttîhadê. Mehkema Îttîhadê jî bi îmtîyaz mehkemeyeke siyasî bû. Ne mehkeme bû, ne destûrî bû. Ne mehkeme bû, ne destûrî bû, ne îtîhadî bû. Ve înema mehkemeka bi îmtiyaz siyasî bû و sebebê vê fewza Iraqê ji ew nû ku ew tê de ew sulsul muetel bû ew mehkeme destûrî و tewaturek îlaqatê mesela neft û gazê bû و mesela tercîh nekirina birêz Hişyar Zêbarî bo posta serokkomar mehkeme. Ve mehkema îtîhadî tehemulê mesûliyeteke xwe mezin dike. Ecenda roja yekê ya siyê heyvê ya muzaharata ku biçine ser mehkema îtîhadî ji bes pêr çundek zuxûtê dewlî çi tu hatine îstîmalkirin ke nûke carê dest nedene. Bi reya min mehkema îtîhadî sebeba vê ezma destûrî bû li Iraqê. Aya destûr berev çi diçît? Berev îlga, berev îsqat. Xwe destûr eger ew ê nûke tête kirin ew dibêjine xwe şoreş e bes hêj to negeştiye. Edebiyatê tehlîlê siyasî. Çi çi kurt çi jê kêm e bi te şoreş eger kurtî doktor? Şoreş gorankariyek û cezriya li îlaqat e û muesesat e. Înhiyara îsqata muesesat e. Ew nûke herekeka îslahî heta nûke îslah. Bes eger bigete mistewa îlga rîasat, îlga muesesat, îlga destûr yanî bo nimûne Iraqê 14 Temûzê Bes destûrê melekê laxo bû destûrekê niyate be. Felsefe esasê em li merhela herekeka islahî îhticacî cemahîrî de eger tetewurat geşte we yanî melamihê înfiracê nebûn dibite şoriş. Hîn dibêjin herekeke îslahî ye bes bo Malikî jî dibêjit ew ê kûdetaheka mişewhe. Doktor Necdet Akê ew e dibêjit ew. Bes yanî Ew boçûna wî bû wê bû esas boçûneka û bi keşê berê xwe dikete Iraqê wek Şameka Şerîf û ew ne ew ku ew tefsîra wî kûdeta ew e tu şexsî bi şexsî gorî. Yanî boçûna Malikî ya xelat e. Doktor Necdet Akreyî mamostayê zanîngehê û şarezat asayîşa nêvdewletî de gelek gelek spas doktor. Gelek spas bo ya serçavkirin.